Niha li gel min endamê komeleya ekolojiyê Birêz Zekî Kanayî heye. Em derbarê ev serpêhatiya bûyera ku em dawî erdhêja ku çêbûye em ê pêra bidin û bistînin di derbarê erdhêjê da nêzîkatiya komeleya ekolojiyê û ekolojîstên me çi difikirin? Mamoste û bixêr hatin Mamoste Zekî. Xêran spas. Yekser dixwazim vê bipirsim beriya ku em bikevin mijara erdhêjê nêzîkatiya ekolojîstan al hember felaketên xwezayî. Yani her çiqas em bêjin ekolojîst têkildarî parastina ekolojiyê xwezayê dane jî ew felaket jî tiştekî xwezayî ye. Ew yekser em henkî behsa ew nêzîkatiya ekolojîstan al hember felaketên xwezayî bikin. Kerem kin. Tabii îro ekosîstema dinê em zanin xirab bûye. Germahiya dinê zêde dibe. İşte henî deran baran dibare, henî deran zivistan dibin, henî deran zivistana wan êdî berf nabare, henî deran çolêda baran dibare, berf dibare. Evana tamam girêdayê ekolojiyê ne. Lêbelê bandora însan li ser vana heye. Hal hareketê tevgera mirovan biryara van karesetan tîne serê me. Yani em hal hareketê mirovayî girêdayê vê ekosîstemê. Gava bûyîra ev sengî tev negere ev kareset tê serê mirovayî. Yani em karabêj xweza jî ji însan ji mirovahiyê ew ê dixwaze. Eleqeyekî bi erênî dixwaze. Gava eleqeyekî erênî tune be yan li hember pêkateyekê xwezayî rêxistinî yan jî em bêje li gor wî xwe bi plan neke, bi program neke, wê gavê xweza jî li ser te zêde texrîbat çêdike. Mümkün e ne wisa? Rast, xweza dibêje min fam bike, gora min tev bigere. Belê belê. Yani evê em ji xwezayê dûrketine ji ber wê ew tekîlî qut bûye, van em famkirin kêm bûye ji ber wê ev tişt tên serê mirovahiyê yani. Divê em xwezayê famkin, gora xwezayê tev bigerin. Em dixwazin xwezayê gora xwe biguherînin. Guhertinan çêkin. Cê ku avayî lê nayê çêkin em çin wê avayî çêkin. Cê ku vê her dar li her derê nayê em çin wê datînin em jî ava binê erdê derdixin av didin wan. Ev ya bi xwezayê lêstin e ev vana divê êdî vana eşê mirovahiyê bê serê mirovahiyê gora xwezayê ekosîstema wê Li gor wî tev bigere. Ya mesela dîrokê hetanî roja me îro jî em dikarin hinkî dûr jî biçin. Yani ew karesat û laser û gîtên dijwar ê ku di demên berê da çêbûne şikilgirtina erdnîgariyê evan tiştan jî mesela bi pêkateyên xwezayî çêbûne. Êca di roja me îro da jî pêkateyên bi vî rengê bi taybet herêma me Kurdistan li ser çar xetên erdhêjê ye ku li taybet Bakurê Kurdistanê hene û xetên zêde jî pîleya wan zêde ye, dijwariya wan jî zêde ye. Li vir jî ev bûyerên pêkateyên xwezayî weke erdhêj gelek çêdibin. Êca em wekî civakî divê li hemberê van pêkateya xwezayiya ew ê em wekî civakî çawa bisekinin? Em bi çawa xwe biparêzijê? Ana îro zaniyarî zanê tespît kiriye xetê erdhêjê li koda diçe. Ev xetê fayê dibêjin. Di koda çi em wî zanin. Pîlaya erdhêjê dîrokê hetan henkî em zanin, bandora wî zî zanin. Belê. Li ko li çi şeklî mesela gora wî însan bêjî xesar nebîne avayî çawan çekî ya da li ko avayî çêke divê gora vana zaniyarî îro vana hatine holê yani vana tespîtin, vana tên zanîn. Lêbelê em wana gotikin ya da ber çavê xwe nayîn. Ez pirsa xwe wisan hinkî bêtir jî ji bo bêfêmkirin divê çarşovê de rastî. Hin avahî hene bi destê desthilatan tên çêkirin, hin avahî hene bi destên civakê, bi destên însanê wekî me. Ji xwe taybet li gundekî çikî. Çünkü însanê ku li gund be jî ji vî tiştî zerarê dibîne. Ji bo hinkî ew ê ku ji derê dîtinê. Çünkü hinkî tiştene zêde em dike çavê însanan wekî avahî sankî dunya ji bajaran tenê pêk tê. Li derê wê jî jiyanekî heye, jîngehên wî rengî jî hene. Hinkî em wan însana jî bila ewa wan çêbe li hemberî pêkateyekî wisa ew însanê me li bejahiyan dijîn wekî kırsalê dijîn. Ew dikare çi bikin li hemberî vê karesatên bi vî rengî. Yani heftê pêncan da licê da erdhêjek çêbû
çünkü lece ve deme kuntara çiyay şiro bun. اره Lüve tamam hani bir kefir anlatımın çekirin. Nava da ah hebun. Ez şahide ve bu yerime. Lebele prani tişt ev kefir yanda ah çiyahat gelek hani wan kefiran ruhan. Kefir xaniyan ruhandın. Ve çakı mecbur berej boy xubu parezin ya da çafkani av hebun lüve. Düşün şu wan deran da avayı çetikirin. yani ciye ku av neziki ave bicidi Rast bu. neziki abi daru ber fekiyan wan deran da çetikirin. Hem xu insan edina şaran biparezin pişki cib evlehi bilind Yani ciye bilend ku tek ev kamana bir şer u cengan. rast imkan var ve deme destevi de kevre bun kevran çekin. Kevirtine bu ah bu kerpiçan hani avahi çetkin. Ev deme yani disa zarar lebele iro teknoloji peş veçuye. Em dikarin her deri gora xwezayê yani gora ve artihêjê yani jûyê biparêzin hêza wî zirar nede mirovên karin me wan teknolojiyam kar bin eviya ne ewke yani. Mamoste yeka dijî ez dixwazim balê bikşînim ser ew xirbeyên avahiyan. Rast. Wekî deyê bajar em kare bêjin 14-15 bajar ku rayedar dibêjin deyê bajar zêdetir jî çünkü Xarpêt û Sêwas û Xeyserî Efrîne Ezazê Rojavayê Kurdistanê jî tesîrdar jê bû û gelek mirî lûr jî çêbûne. Êce ev xirbeyên ku ji van avahiyan tên girtin evan jî bêguman qirêjiyekî dixwazayê çê dikin. Yani divir da divê meriv çi bike? Yani ev xirbeyên ku tên avêtin meriv wî çawan bigire dest? Çünkü tiştekî ji rêzên bi qasî çiyayekî meriv dikare bîne bi Rast e. Eviya hatana ewa berfire artêjekî çê nebû. Rast e. Eviya ana no ev pirsgirêkê hat pêşiya me bêjî. İro rûpeleke ekolojistan da min viya xwend got divê van xirbeyan divê ji kimyasalan tiştê ku tê veguherandin mesela Hasan bêjî lazim bir wana paşî êdinê biracikî ew bikin boy bikeve bîra insan li vir daristanekê bîranînê bêçêkirin falan tiştê ew yani serviya hêna dê nîqaş berdewam bike em çünkü nizanin hetana tiştê pirsgirêkek ew min ne diye ji ber wî em nikarin ana bêjin çareseriya wî ew ya da ew îro peve ew bê nîqaş kirin bawerim de çareseriyek bê yani dîtin encamekî başî belkî ji derkeve wekî we got ew ji bo em bêje çandiniya daran yani em çawa darekî wek insanekî wek mirovekî dibînin ew ji wir meriv dikare tiştekî wisa wek bîranîna ew erdhêjan jî çê bike ew zindî bêhiştin rast gelek balkêşe اتخوازم وی بجم امست لیور نها جی املینه قراخ چمی دیجلیه لیور جی وکی کنن چادرن جبو مقدورن اردهج لیور هاتنه ساز کرن و آنجی تنه ساز کرن هجی جبو آمدیان ev nizbuna çeme Dicle û ava kirina konan çi qasa raste gelo? Rastî demam lê kur hûr bifikirin niyetekî baş em nabînin. Ciyekî îzolekiriye berê her tişt. Ji bajar ji insan mirovan qada jiyanê pişkî dûr xistine. Ana dorayı tel dikişinin de evleyi dibin çundun atın zip tahminim de asteng bike lebele liver ceku ana ve çadıran danine ev liver hat tecekkirin. Normalde bir yani karağı çeme Dicle. Ev tişte ku megava baskir jibo ev embejin bermahiyan liver eve kirin naha ev derene wisa. Ev bermahiyan wekî çopê ku hanîne rast e ev berê mesela şaredarî bi cî nîşanda ku heta astekî heta derekî bin da yekê ne hetanî qerax nêzik çi ew qas nêzik nebûn lê berê îşgal kirin ew bermahî hatin li vir çünkü li vir xêz derxistin qûm derxistibûn çallık malık çêbûbûn ji ber wî rehabilite bikin aslında çarekî ew dîtin ama got şartê wî ew bûn li vir dar bê çandin avahî ne çekirin wekî ne cîrantê yani rast e li vir avahî tamam nayê çekirin portatif konteyner û çadır datin lê belê li vir
ji bo jiyana van mirovan baş e ne baş e çünkü alternatife ve çadıran hebun Amed'de. Hele Kaya Pınarı'da ya da Kada Üniversitede ci gelek hebun. Binge haviz ya ji bo kanalizasyonu ya da ji bo AB falan beji sistem AB ne zevan bun lebeli çima ava bir yerden ana gumanın şiki guman var. Yani em dikarin ve eve bixwînin. Yani ev bi plansazî bêkirin. Mesela de erdhêjan da bêguman bendav jî ditexin. Ki li ser çemê Diclê jî bendav hene. Yani mümkün e çünkü xeta erdhêjê ye. Aliye Pîranê û her wiha Licê û Darahênê û wan derana jî yani herêmên xeter hene. Yani ji bo wî mümkün e tiştekî wisa jî bibe bendav biteqe jî di bin laserê de jî bimîne. Yani gelo ev bi zanetî têkirin yani. Rewa tê dîtin. Ji xwe sê sal berê qepayekî bendavê şikiya bûn li vir van qerexan tişê binê avê de man aslında. Dîrokê da zî astan gelek caran ev li vir pîla avê gelek daha bilind dibe. Ji vê astê ana av kêm bûye. Bu 3-4 sale baran nabare ji ber wî pîla avê kêm bûye. Dibe car caran baranekî pir zî bibare çiyan da avekî gelek bê seviye avê bilind bibe ve bigîşe wan ewkan viya nefikirîne. Yani ne fikrin? Çavan ve artıcı ses salan carek de teholê dibe ku ev ihtimalek hebe yani. Ya da benda bitteqe yani hava kidin av zede be bide binevana lebele ev ya iro teknolojiye beji benda bitteqe zu agahi bidin insan karın tahliye bikin tişte ama zim pekane yani. Ya pekane ama dibe alternatif ci hebun. Divê berê wana bifikir. Berê wan bidana wê derê. Çêtir bû. Çünkü dema ji vir jî derkeve em bêje bi tiştekî wisa jî rûbirû ev insan bimîne yani ji vir baz delûr ji wir baz delûr. Yani bi vî qaydê jî insan jî derûniya wan jî xira dibe. Ev insanê ku em behs dikin ne kesin belkî serxwe ne jî zarok henin, extiyar henin, kalû pîrên ku li erdê nexweş henin. Di vê rewşê da li vir demsal jî niha zivistan e. Yani mümkün e berf bibare, seqem çê bibe, baran bibare. Bi awayekî normalî asayî jî ev derdibe ku ne qada jiyanê be. Ev ciyê ku niha em lênin. Çünkü berçeman bêtir sermaye jî. Sermaye bêtir tiştekî din ziyê ana em bahsa wî zê dikin ser wî em kermeş mesela jiyan li vir avayî ye av li vir dimîne falan diwan da ciyê ku kermeş zêde bibin heye ew pirsgirêkekê ew ise nema li vir zêde ye bê ew xeta çemedî nexweşiyê jî dibe ev bibe yani vegerel insan. İhtimal hele. İhtimalan dane ber çavê xwe ne dane ber çavê xwe nizan taxmîna min ne dane ber çavê xwe em ê wan hişyar bikin ber hemberê van tiştan van neyînên tiştan divê ewlehiyê ya ewlehiya wan insanê me mirovê me bînin berçavan ew em hişyarî dikin îrozê me nivîsek nivisan yani bidin çapemine balê bikişînin ser van tiştan jî. Belê. Tiştekî din jî ez li ser em ser hinkî ser ajalan heywanan xeber din. Heywanê ku ji vê erdhêjê zî zirar dîtine mexdûr mane hene. Çawa insan pêdiviya wan bi ciyekî razanê em bijin bi çayekî germ, xwarinekî germ hebe ew heywanên wan jî hene. Yên ku bi taybet me got ya tenê jiyan ji bajaran pêk nayê. Li ciyên gundan jî hene. Ew heywanên mexdûr jî hene. Hinkî em balê bikişînin ser wî tiştî zî. Yan jî di bajaran da em bêje pisî gene kûçkên malan hene, kûçan hene. Yani hinkî em balê bikişînin ser wî ji van. Hem heman wekt ez veterinerim. Yani bijîşkê ajalanım. Îro gelek mesela Malatya'da gundek da dugo çiftliqa me heywanan 20 heywanê me dewarê me heye go roxiya ye. Em pêdiviya me bi êm heye, bi çadırê heye. Lû agahiya hat ji me re. Hevalê me ana henk qada Semsûrê ne de çin gundan vê carê ana veterinerê xizmeta wî qels bûye vê derê çin gundan digerin pêdiviya nexweş heywanê nexweş boy tedavîkirina wan ilaç dayîne ya da êm heywanan belakirine ana qadê da ew xebatan dikin lêbelê nava bu Amedê de zik heywanê kedî bêjî pisîk û kûçik gelek bin van xaniyê rûxandin zî man heta hinkî hat xilaskirin lêbelê ana ew hestiyariyek heye ana ev saziyê ser van ajalan dixebitin ana ew wê qadê
ew dikin lê bi gelek bandor ser wan jî heye rastî yani ser heywanan hem kedî hem dewaran hem pezan vana jî zarar dên ji avahî ruxiyan xwediyê wan berkî binê avahiyan da man mirin vê canê tî birçîn ana. Herî dawî em li ser vê rewşa heyî, li ser vê rewşa awartel, rewşa xeternak, rewşa em bêjin êş û elem wekî ekolojîstekî herî dawî karî ji me re çi bêjî? Tiştê didin ez ana ciyê kombûyînê de bu çend roja dixebitim meza dibistanek de gero nexweşiya gerobûnê derket. Erê Henî deran da spî çêbûn. Çünkü vana şuştunê ji avê dûr ketin piçkî hatin 20 kes 30 kes aynı cîda man lêbelê ji ber wî nexweşî zî ana derket tê pêşerojê da bêtir ev sermayê zî bêtir bibe sebebê nexweşiyên zêde jî zêde dibin van ewkan divê ana sistem basa wî kir yani divê em xwezayê bi sistematika xwezayê ekosîstema xwezayê bi hezar salan bi milyon salan ku hatiye avakirin em müdahale nekin xirab nekin gor xwezayê gor Kur'an qaydê xwezayê tev bigerin wê çaxê em bandorê neyînî pir hendik em ê bijîn. Belê. Mala te ava be spas dikim. Temaşevanên êja endamê komeleya ekolojîk Zekî Kanay bi me rabûn. Em ê niha derbasê qonaxekî din bibin. Temaşevanên hêja niha jî li gel min yek ji parêzerên Baroya Amedê Mihemed Tapancî heye. Em ê di derbarê pêvajoya hiqûqiya erdhêjan beriya erdhêjê piştî erdhêjê da pêra hin danûstandinan bikin. Her wiha Rêzdar Tapancî di heman demê da li sahayê jî geriya ye wek çavdêrî jî kiriye em ê di wî alî de jî hin pirsana jê bikin. Birêz tu bi xêr hatî, serçevan datî. Bêguman erdhêj bûyerekî xwezayî ye. Yani insan erdê nikare bihejîne, bilerzîne. Ev pêkateyekî xwezayî ye. Li welatê me jî xetên erdhêjê gelek hene. û hema em bêjin ji 2 salan, 5 salan, 10 salan ev domdar e ji dema berê hetanî roja îro dema em mijarê dinêrin her gav û wextê erdhêj pêk hatine. Di aliyê hiqûqî da piştî erdhêjan yekser divê çi bêkirin wekî destpêk em bêjin demildest dema avahiyekî hilweşe divê di alî hiqûqî da meriv çi bike? Belê. Keremkî. Pêşî qewet bejora Gelek sağ ol. pêş sersaxiyê ji gelek dibin enkazê de mane dikin û şîfa xêrê ev dikin ku ek Ji bo birîndaran. Gelek gerek. Bi rastî piştî erdhêjê her wekî tê zanîn pirî avahî xerabûn û pirî kes dibin enkaza de man. Di alî hiqûqî da tiştê ku beriya erdhêjê çêbû û piştî erdhêjê çêbû tiştên ku werin kirin bi rastî cuda ne. Yani piştî ku avahî hat xorê divê bi lez û bez ew avahî jê bînak bên girtin û tespîta wan bê kirinca kêmasî di wan avahiya da wextê çêkirina wî da çêbûne ya çênebûne. An jî Yani ev jî erkê rayedaran e newsan ber pirsên civakê rayedarên asta jor yani divê ew vî tiştî birêve bibin. Belê ji xwe ê ku vî wextê avahî çêbûn ê ku destûra ew avahiyê beton dikin avahiyê Belê. berî betonê misal numune dişînin ciya me hinek tişta bihîst ji evkê dibê min numune ewil
baş dişinin ji bo ku onayı bistîne li piştî ew onayı stand erdhej bi betonên xerabe an jî êko av tê de hene tamam dikin. Ev jî îro bû sedema ku pirî avahî hatin Elveşandın. hilweşandin hatin xorê. Êku wek me got yanî derheqa vî mijarê da bi rastî berpirsiyarê êku wî avahiyê çêkiriye. Êku destûr daye vî avahiyê tamam bike. Êku ji ber ku wextê avahîkî çêdibe heta bi dawî dibe ji pirî prosedûra derbas dibe. Ew prosedûr heta tamam nebin ew avahî nikare Yani tamam van bibe. prosedûran jî ev hemî peymanên tên çêkirî jî hemû jî tekliyên fermî ne. Tekliyên fermîne bi havên fermî destûr tên standin û li ser wî ji xwe van avahiya din dest pê kirin. Yani wek min got ev berpirsiyarî ji serî heta binî bi rastî divê were lêkolîn kirin. Êku nexşa ve tune yani van çêkirina van avahiya êku bi rastî hatine xorê. Êku destûrê dane ê yapû denetimê ê qurûmên fermî ku destûr dane vî avahiyê tamam bikin. Berpirsiyariyê teva hene, me dikare vî tiştî beje. Lê niha em li pirî jiya dibînin ku enkaz bi lez û bes tên rakirin. Direvin ku jê mînaka bigirin. Tam da divir demir xwast evê bêjim. Yani ew enkaz çima wisa bilez û bez dixwazin rakin dixwazin kes nebîne yan em jî kamerayekî dîtbarî dîmen bêgirtin. Duî alî de jî wisan astengiyekê ew jî sebebê wê bawer dikim tişek û vebalek Sebebê wî ji ber ku ev piştî ku mînak ji enkaza hatin standin ku şandin lêpirsînekî derheqa wan da hat vekirin ev kî bigije wan jî yani bigije qurûmên fermî bakanlığın êku destûrê dane van avahiya çêkirine bi rastî ji ber ku ev ka wî bigije teva yani ew ê cidîkî da li wan biqelibe dixwazin bi lez û bez van tişta ji holê rakin ku ew derfet nemîne ku mînaka ji wan avahiya bigirin. Ev erdhej nekum îro yani deh bajêra tene çêbû beriya wekî ji we jî got pirî ciya erdhejî çêbûn li pirî ciya jî ev tişt bi rastî domiyan evana ji bo wan jî bûne tecrübekî yani ew jî li gorî wan tişta îro tiştên berê tecrübeyên berê îro heta dikaribin berpirsiyariyên xwe hinda bikin tiştên ku wan bide dest dixwazin ji holê rakin her wiha dixwazin êku biçin wan dera lêpirsînê jî bikin astengî ji wan re derdixin îro li Hatayê alî qurûmekî fermî hatibû xorê bi lez û bez bi vînca ketibûn navê hê evraqên destûrdayîna çêkirina wan avahiya di wê enkazê dane lê dixwazin bi lez û bez wan rakin ji holê ji holê rakin ji bo ku kes nebîne. Ji bo kes nebîne ji bo gelpê neheste ji bo ew berpirsiyariyên xwe hinda bikin bi rastî ketine evkekî wiha lê niha alî baroya alî ewka ji xwe divê berpirsiyarîkî bigirin û derheqa van tişta da alî gilîkirinê be alî servan çûndinê dibe bi lez û bes dest karûbarê xwe bikin. Xîn ji wî wek me got piştî erdhejî çêbû bi rastî niha tiştekî wisa ye êku deh roje neçûne bajara ku ji bo gel xelas bikin êku dibin erdê da xelas bikin tu gavekî navetine îro bi lez û bez ketine bajara dixwazin wan enqaza zû bi zû rakin xolê rakin û wan delîla bikin yani ji ort holê rakin yani dixwazin wan tişta negihîje wek lêpirsînekî derheqa wan da ji bo vene be dixwazin wan tişta ji holê rakin. Wekî baroya Amedê ez bawer dikim hewldanê we jî ji bo çavderî û dîtbariyên em bêjin
وەکی راپۆرێکی ئامادە بکەن ئەوش دەرکەتنە سایە ji ber ku têkilî me çêkir ji bo ku bi hin kesana re em hevdîtin çêkin ji ber ku li sehayê bûn zêde ew derfetê me jî çê nebû bu were ev derfet çêbû ez bawer dikim baro jî li kadê ye hinkî derbarê ew çavdêriyan dikar ji me براستی یعنی باروجی القاضیه سازین و درجی براستی حتی جسته وانتی خوازن تشتکی بکن لقادانه بتایبتی اجی اندام حقوق ناسن جبو آزادیه نسازی حقوق ناسن جبو آزادیه مثل نوی سازی خونجی هم دشن نکچافداری خونتینن زمان وان ابتکن مرف دکاره بجه که لوی داره ام بخو لخو خودی درد کفن جمع پیشتر کسی ما تنموی فرق کر که ام دچن جیا پری جیا ملید نرن که تف سازین منه گل منه تف به هفرا دخوازن آلیکاری بگیرن yani ev sahayê da xuyat ke ev sahayê da pir xuyat ke o ji gel jî yani wextê ku van tişta dibînin ew kin bi rastî jî hinek matmayî dibînin ji ber ku belkî cara ewile ev alîkarîkî wisa bi ji ber ku Kurdan hinkî di çavên însanan da ew ê dane nîşandan yani lê dema Kurd sahayê dibînin ew însanetiyê di Kurdan da dibînin matmayî dibînin yani belê hem ew hem jî bi rastî jî kes hêviya vî tişî nekir ku dewletekî nêzî heftekî deh roj neçe ser enqaza o gel dibin enqaza da bêle yani viya belki de hinek sahaya da hinek pratikên din da meriv hinek tişta dibîne lê di erdhêjekî wisa mezin da ev bêxwedîbûn yani hîsa bêxwedîbûnê me heta dawiyê hîs kir yani ji bo gel jî ji bo saziya jî ji ber ku ew dewletê ku alîkarî bike ji bo alîkarî bigîje gel îro ra dibe astengî derdixe ji bo ku gel xwe bi gel ra bi hev alîkarî bike xwe bigihîne hev yani ev mijara qayyum avêtina ser hinek kampanyayê ku têne kirin kampanyayê ku têne kirin yani ji xwe mijara ev o hal lê jî bi taybetî ji bo van tişta bû hinî îro ciyê ku erdhêj çêbûne ku bibe afet bölgesî cuda ye lê ku meriv o hal îlan bike tiştekî cuda ye ew mijarekî niyetekî bi taybet wê de heye ji ber piştî o halê hemû tiştên koordinasyonê dikin yek destekî o dibe bê destûra me hûn nikarin dest bavêjin ciyekî alîkarîkî bigîjinin ciyekî ew ê tev dibin koordinasyonê me da be ev çi dibe ev piştî ku tişt dikevin destê wan de gel da evkekî de hinek nakokî çê dibe ku alîkarî ece gel û ê bigîje wan an ê negîje yan jî ew ê ku vî tiştî dikin ew ê serî alîkariya ewil ê bigînin ê xwe yan jî bi rastî ê bigîjinin gundê elewiyê ku mesela rê tune eceba meriv dikeve wan nakokiya jî îja divê ev alîkarî ev dildarî bi rastî ji bo demdirêjîkî bidome ji ber ku belkî niha erdhêj çêbiye ji ber millet li hev dicive heftekî deh ro ew dike li piştî wî dîsa pirî cî tên ji bîr kirin lê niha rewşa ku medî ev tişt wê bi demdirêjî bidome li pirî ciya li pirî gunda ji xwe av tune yani av ku meriv pêdiviya herî girînge ji bo mirovê heftekî deh roşin de ew av biqedin ew ê nexweşîn dest pê pêdiviya serekeya jiyana însanê pêdivkiyê serekine lê ev pêdivî jî ew ê bi xwe çareser nebe em vî tiştî jî zanin ji ber ku em diçin qada lê dinêrin ku belkî ê ku li wê derê çadira da dimînin heftekî ew ê gidayê wan evkê wan werin bigîjin wan lê piştî heftekî ew jî nizanin ew ê jiyana wan bi çav bidome yani li wê derê sazîkî nemaye tiqûremekî fermîn bi rastî ku dixebite nemaye altyapî tev xerabûne hani av ve elektrîkê tiştekî nemaye û heta ev bigîje wan ew ê demekî dirêj bixwaze ji ber ku dibêjin îro em ê di nava salkî de bajarekî nû de ava bikin lê tiştê ku me dî di nava salekî de nikarin wan enqaza rakin eger di navbera salekî da bajarekî bê ava kirin ew bajar deme bilez û bez bi awayekî amatörî yan jî bi awayekî sextekarî tê belê yani ew wekî li vir li Amedê jî di salên nodî da dema koçê bûn
ji gundan şewutan insan hatine bajaran liver jî wê hewldanê kir ji ber wê jî avahiyên wê demê jî hêjîl holê ne yani diyar bi şerawişê dane ji bo wê jî yani divê em bangekî ji bo gelê mexdûrê erdhêj jî bikin di aliyê hukukî da jî eger zarar û ziyanî ka wan bûye ê ku li hayatê ê ku ketine bin enkazan ew şixwaliciyekî di wî alî da jî bangekî em ji bo wan jî bikin divê çi bikin ji bo heq û hukukê ji bo heq û hukukê xwe bi rastî belkî di ew travmayê da ew pir eleqadarê yani pir bi xwe nikaribin hinek tişta bikin ji ber wî bira serî li baroya din ji bo ku baro yani van mijaran bi alî saziyê bimeşe bi xwe jî dikaribin bira giliyên li dozgeriyê bikin ciyê ku ana xerabûne adliyê wan hinek ciyan kirine wek adliyên bira yani biratiyê wek wisa bin pênasekirine qardeş adliye dibêjin li tabî dikarin vî tiştî li her derî bikin lê bira bi lez û bez giliyê xwe bînin bi nivîskî bidin hindir ê ku di wî avahiyê de berpirsiyariyê kî hebe ji bo ku bên cezakirin bira giliyê xwe bikin xîn ji wî jî aliyê hukukê da jî yani alî zirar û ziyanê wan da jî ji xwe eger kêmasîkî derheqa mijarên mesela tiştek ku ney qebûl kirin lê îmza hatiye kirin divê de çi ye berpirsiyariyekî dewletê jî heye yani ji ber ku ew îmza natina avêtin belkî avahîkî ew xera nedibû ew jî bêmal nediman yani ew berpirsiyarî îro tê serdîsa dewletê derheqa van tişta jî wek migo hem ji alî ceza hem ji alî hukukî bira serîlêdanê xwe bi lez û bez bikin ê ku nikaribin derfetê wan tune be serî li baroya din bi telefonê dibe bi hatina rûbirû dibe bi vî hawî bira bi lez û bez serîlêdanê xwe bikin yani niha baro jî xebatiyekî bi hevra de ye yani bi temamî baroyê giştî do jî hatin vê derê li baroya Amedê civînekî pêk anîn ew ê jî hinek tişta bînin pêşiya me ew ê rojê pêşiya me de diyar bive raporekî li gorî wî jî wek migo ana divê bi lez û bez van tişta ji bo ku hêv ew enkaz temamî ji holê ra nebûne lez û bez ew giliyê xwe bînin ziman gelek sawî yek ji parêzerên baroya Amedê Mihemed Tapancî spasiya wetkim ji bo we me neşkin beşdarî bername Riyawar xêrêke beye yev rareye yev Qizê de wazeb kirin xebre bi bengûye lyaneye yev Da lo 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 da lê lê ye